Ne bakıyor? Bunu ciddi bakıyor. O zaman ilk yola Yaşar Adaner به اصل ترک و سیاستمدار جه خباتا کردان نزیک لی سالا 1956 جه اورفایل باکور کردستان جه دای بویه 32 سالن تمن خواه بو دوزا کرداتیه لی زندان ترکیه و جاین کردستان درباز کرینه لی سالن 1970 دا رزگاربونا ترکیه جه قیرانا به رزگاربونا کردستان را درباز دبید 70'li yıllarda Kürt hareketi Di salên hefteya de êdî demek bû pêşkeftin li navxezinet her kesekî de peyda bibin ku ew xizmeta mirovatiyê bikin li cihê xizmeta netewatî Yaşar ji 15 salên jiyana xwe li zindaniyên Tirkan de borandin. o dönemde yine hareket içinde yer alan birçok arkadaştan biridir. Yaşar berya 14 salan başûrê Kurdistanê wekû cihê jiyanê bixwe helbijardiye lê bijît. Dê çar mehên nexweşiya Şêrpencê da lê nexweşxaneyên başûrê Kurdistanê derbas kirîne. Bêyî carek ji caran jî kesekî xêzana wî seredanekê lê biket. Çunkî piraniya jiyê xwe ji bo xizmetkirina Kurdistanê terxan kiribû. Ev biryare jî nelgûrî xastekên malbata wî biye. Heta ku canê xwe jî ji dest da دور جه حضرت کسوکارن خواما. نه علی خدا بر کسی دولت نی بود. انسان که ترک بود. جبنا به کردستان به کردانی کردنی جی 30 سال عمر خدا. آب به خدا به کست. برای گوت تجربه کرده عمر خدایه افتار ناخوش خو برای بر ناخوی. گوت چماش به کرده شرک کریه. چماش به کرده تعم حق عمر خدایه. جبوی که جو اتکلی تر ناکم. بر حتی مرچوجی برای بر ناخوی. سرد جنات نخسته خان نروج تلفن لك جنكر Yaşar neykem kese netewên cudaya ji bo xizmetkirina Kurdatiye hem yekciyê xwe terxan kirbît belku yetmîna Yaşar jî zorin. Ev nêzîkî çar heyve tedavi evê dibîne yani tenduristiya wî xirab bû seratan bû gotin dumayîkê hevalekî seratayê tekoşîna rizgariya li Kurdistana Tirkiye dest pê kir ew biradara li gel bû. Li gelekê şwazara ra derbas bû. Zindanê Diyarbekir wexta kudeta Kenan Evren nêzî 10 sala zindanê damat. Yaşar du kurên 7 salî û 9 salê li paş xwe dihêlît. Cavêwan jî mîna hemî bêsemyan dî lê destê xêrxaz û hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku ew cavê xwe lê bikin. Cihê manawa jî lê komelgeha Misêrîkiyel qeza Semêlê. Yaşar Adaner bi xwe Tirk e lê hemî jiyana xwe di xizmeta Kurdatiyê da bexşiye. Lewra de mirina xwe jî da dê rêzbendiya miryên Kurda da hate veşartin. Bêyî ku kes û karên wê jî li ser turbawiyet amade bin. Karwan Elî Rûdaw, Guristana Misêrîkê.